Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 20 Tîrmehê 2025 Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14 gudarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bayik, Bêçekbûn tenê perçeyek ji mijarê ye. Hevserokê Konseya Rêvebir a KCK'ê Cemîl Bayik di berdewama nirxandinên xwe de got, Rêber Apo li hemberî mirovayî, Rojhilata Navîn û gelê Kurd erkekî dîrokî bi cî tîne. Ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, pirsgirêkên gelan û pirsgirêkên mirovayiyê têdikoşe. Ev heqîqeta Rêber Apo ye. Li cîhanê ti kes nikare vê yekê bi rehetî bike lê Rêber Apo kir. Banga dawî jî li ser vê bingehê bû. Heta ku pirsgirêka Kurd ji zemînê şer dernekeve, encam dernakeve. Hemû gavên ku Rêber Apo avêtine, tekoşîna ku pêş xistiye li ser bingeha çawa vî gelî ji belavbûnê rizgar bikim, wan vejînim, bihêvî bikim, demokrasî û azadiyê misoger bikim pêş ket. Vê tekoşînê encam da. Înkara Kurdan ji holê rakir û êdî ne pêkan e ku Kurd careke din bihêvî bibin. Bayik da zanîn ku Rêbertî tevgera Kurd û gel yek alî gav avêtin û wiha dewam kir, Aştî yek alî çênabe. Ew dixwazin baweriyekê çêkin ku tecrîd rabûye û her kesî bixapînin. Lê her kesî dît ku şert û mercên Rêber Apo neguherîne. Dubare dibêjim, divê şert û mercên Rêber Apo biguherin. Divê cîh were guhertin, azad tevgere, bi gel, tevger, rewşenbîr, siyasetmedar û akademîsyanan re têkiliyê dayne. Piştî bersiva erênî ya KCK'ê ya li ser banga Rêber Apo, komek ji gerîla merasîma şewitandina çekan li dar xist. Bûyerek mezin bû û bi heybet bû, hemû cîhanê şopand. Pêngav li cihekî dîrokî hate pêkanîn. Ev kêliyek dîrokî bû. Bayik bal kişand ser şerê li Rojhilata Navîn û got, Guhertin û veguhertinên girîng hene. Lazim e dewleta Tirk, raya giştî ya Tirkiyê û cîhan wateya şewitandina çekan baş fêm bike. Divê demildest li Tirkiyê şert û merc û qanûn werin guhertin. Divê zemîneke hiqûqî were amadekirin û hemû heval bikaribin biçin Tirkiyê. Cemîl Bayik got, Divê komîsyona bê avakirin jî tenê ji bo pkk çekan deyne neyê avakirin. Bêçekbûyîn tenê perçeyek ji vê mijarê ye. Pirsgirêka Kurd di aliyê qanûnî, polîtîk û hişmendiyên xwe de guhertinan bike. Divê qanûnên terorê ji holê rabibin, qanûnên azadiyê derxînin. Qanûnên entegrasyona demokratîk derbixin. Divê komîsyona bê avakirin jî li ser van esasan kar bike. Ji aliyekî ve dibêjin em ê komîsyonekê ava bikin, li aliyê din jî li dijî CHP'ê operasyonan dimeşînin û wan dixin girtîgehan. Ji bo vê jî CHP Ozgur Ozel got, Em niha tevlêbûna li komîsyonê radiwestînin. Ev rewş fikaran çêdike. KCK şehîdên Pirsûsê bi bîr anî. Hevserokatiya Konseya Rêvebir a KCK'ê bi daxuyaniyekê 33 endamên Tevgera Ciwanên Sosyalîst a Tirkiyê ku li Pirsûsê di êrişa bombeyî ya çeteyên DAIŞ'ê de şehîd bûn bi bîr anî. KCK'ê wiha got, Ciwanên sosyalîst ji bo ji nû ve vakirina Kobanê kar bikin derketin rê û di bîstê Tîrmeha 2015 an li Pirsûsê rawestiyan û rastî êrişeke namerdane hatin. Di êrişa namerdane de 33 hevrêyên sosyalîst şehîd bûn û bi dehan kes jî birîndar bûn. Di parastina Şoreşa Rojava de ku hesreta azadiya dîrokî ya gelên Rojhilata Navîn e, piştevanî û tekoşîna gelan xwedî cihekî girîng e. Bi vê armancê hêzên şoreşger, demokrat, sosyalîst û azadîxwaz ji bo parastin û rizgarkirina Kobanê derketin rê, lê li Pirsûsê rastî êrişa çeteyên DAIŞ'ê hatin. Tekoşîna me ya ku bi pêvajoya aştî û civaka demokratîk re derbasî qonaxeke nû bûye, baweriya me ya bi jiyaneke azad û wekhev ya gelan xurttir kiriye û me zêdetir nêzî pêkanîna van armancan kiriye. Gihîştina vê armancê wê diyariya me ya herî mezin ya ji bo şehîdan û gelan bersiva herî rast ya komkujiyan be. Bi vê baweriyê em bang li gelên xwe dikin ku îtîfaqên xwe yên demokratîk û tekoşîna xwe mezin bikin. Em bang li hêzên şoreşger, demokratîk û sosyalîst dikin ku. Pêşengiya vê têkoşînê bikin. Parçeyên Kurdistanê, şoreşa Husneyê Tîrmehê li hemû gelan û Rêber Apo pîroz be. Bi dehezaran şêniyên Kantona Firatê şoreşa nozdehê Tîrmehê pîroz kirin. Bi dehezaran şêniyên Kobanê Firatê, endamên saziyên Rêveberiya Xweser bi coş û moraleke herî mezin tevlî şahiya pîrozkirina salvegera sêzdemîn a Şoreşa Rojava bûn. Bi rihê Şoreşa nozdehê Tîrmehê em bi hev re jiyaneke aştiyane û civaka demokratîk ava bikin li qada Şehîd Egîd a li bajêr hat lidarxistin. Hevserokên Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê, Ferhan Hec Îsa û cîgira Hevserokên Meclîsa Rêvebera Kantona Firatê Mizgîn Xelîl axaftin kirin. Parçeyên Kurdistanê, şoreşa Husneyê Tîrmehê li hemû gelan û Rêber Apo pîroz be, pîroz be, pîroz be! Tîrmehê ku çirûska xwe ji bajarê berxwedanê, Ji Kobanê dest pê kir, ji înkar, ji qirkirin, ji asîmlasyon, ji hemû rengên pişaftin û qirkirinê ber bi şoreşa azadiyê ve, şoreşa edaletê, şoreşa wekheviyê ku îro roj em gelek guhertin û veguhertin li ser vê esasî dibînin ku. 13 sal li ser pêngava yekemîn ya şoreşa 19 Tîrmehê derbas bû. Ev şoreş ya li hemberî siyaseta înkarê, ya li hemberî siyaseta qirkirinê, li hemberî zulm û zora ku hebû, li hemberî yek reng, li hemberî navendiyê, li hemberî zilma 54 sala ev şoreş serî hilda û xwe îlan kir. Hêzên YPJ'ê bi rastî jî çawa ku ji roja şoreş dest pê kiriye û hetanê roja me ya îro bi gelê xwe re li kêlek hev du, li gel hev du, bêyî ku em bêjin gelê me li pişta me bû. Çunkî bi rastî jî di heştê meha yekê de di berxwedaniya bendava Tişrînê de gelê me bi pêşengtiya gelê Kobanê ev yek îspat kir kî gel ne li pişta me ye, gel li kêleka me ye û eger bê xwestin ev gel bêyî ku teredudî jiyan bike her timî li pêş e. Bi vîska berxwedanê ku li bajarê Kobanê dest pê kir û li tevayî Rojavayê Kurdistanê belav bû. Ev şoreş li beramberî sîstema heyî, li beramberî rejîma Beis yê ku ev gel tengav kiribû, ev gel tune kiribû, di bin yek nasname, yek ziman, yek reng, di bin navê Cumhuriya Erebiyê Sûriye de ne Kurd li holê hebûn, ne Ermen hebûn, ne Suryan hebûn. Qirkirina nasname li ser hemû pêkhateyên Sûrî hatibû kirin. Ji xwe jî dema ku 2011 dest bi şoreşê li Sûriyê bû ku navê wê kirine Bihara Ereban, lê rastiya xwe Bihara Gelan bû. Foza Yûsûf, Em amade ne Sûriyeya pir reng ji tevahiya pêkhateyan re ava bikin. Bi hezaran şêniyên bajarên Hesekê, Hol, Til Temir û Dirbesiyê tevlî şahiya salvegera sêzdemîn a şoreşa nozdehê Tîrmehê bûn ku li Parka Çarê Nîsanê hat lidarxistin. Endama Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsûf jî beşdarî şahiyê bû û axaftinek kir. Foza Yûsûf di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Ev şoreş, şoreşa biratiya gelan û jinên azad e. Ji me dixwazin em dev ji destkeftiyên şoreşê berdin, lê ji bo ku em şoreşê bi ser bixin me bi hezaran şehîd da. Em çanda yek ziman, yek netew, yek al red dikin. Di pêkhateyên Sûriyê bi ziman, çand û nasnameyên xwe tevlî Sûriyeya siberojê bibin. Foza Yûsûf bar bal kişand ser bûyerên li Swêdyayê û got, Ew encama vê zîhniyetê ye. Ji bo em vê nearamiyê bi dawî bikin divê em projeya neteweya demokratîk bi cih bînin. Qesede misogeriya rastîn a Sûriyeya demokratîk û parastina gelên Sûriyê ye. Dû re hunermendê Kurd Şerîf Omerî stran pêşkêş kirin û şîniyan bi coşeke mezin dîlan li ber stranên wî gerandin. HPG ne reç e. Bahoz Zerdeşt fermandarekê fedayî yê Apoyî bû. HPG ne reçê bi daxuyaniyekê nasnameya Bahoz Zerdeşt ê li Herêmên Parastinê yên Medya şehîd bû eşkere kir. Daxuyaniya navendê bi vî rengî ye. Ewladê wêrekê gelê me yê Serhedê, mîlîtanê pêşengê partiya me pkk û fermandarê me yê fedayî yê Apoyî hevrê Bahoz Zerdeşt Serhed heştê Adara 2024 an di êrişa dijmin de şehîd bû. Ewladê wêrekê gelê me yê Serhedê hevrê Bahoz bi eşqek mezin, biryardarî û hesta tohrildana dîrokî tevlî PKK'ê bû. Bi baweriya xwe ya li hemberî Rêber Apo xwe bi temamî fedayî tekoşîna azadiyê ya gelê me kir. Bi fedakariyeke ewqasî mezin tevlî doza azadiyê bû ku bû sedem du xwişk û birayên wî, hevjîna wî, xizmên wî û gelek mirovên wî yên din jî beşdarî tekoşîna azadiyê bibin. Hevrêyê me Bahoz bi tevlîbûn, sekin, pratîk, mîlîtaniya fedayî ya Apo ya di şexsê xwe de şênber kirî, fermandarî û hevrêtiya xwe ya heqîqî bala her kesê kişand. Ji bo doza azadiyê bê teredût û bê tirs şer kir. Ji bo gelê Kurd û Kurdistanê çi bike kêm dît. Timî hîs dikir ku deyndarê gelê xwe ye û hewl da hîn bi bandortir têbikoşe. Hevrêyê me Bahoz fermandarekî me yê fedayî yê Apoyî bû ku siberoja wî ronî bû. Ji bo gelê me bi rola dîrokî rabû, di asta pêşengî û mînak beşdar bû. Di şexsê fermandarê bêwêrek hevrê Bahoz de yê ku Kurdistan jiyan kir û da jiyankirin em hemû şehîdên leheng ên malbata Atsak bi rêzdarî bibîr tînin. Di serî de malbata me ya welatparêz a hêja û gelê Serhedê em ji hemû gelê Kurdistanê yê welatparêz re sersaxiyê dixwazin. Em ê bibin şopdarê soza ku me daye şehîdan. Agahiyên derbarê nasnameya hevrêyê me Bahoz Zerdeşt Serhed bi vî rengî ne. Nasnav Bahoz Zerdeşt Serhed. Nav û paşnav Avnî Atsak. Ciyê ji dayikbûnê Ebex. Navê dayikê Pakîze, navê bav Medenî. Cih û dîroka şehadetê heştê Adara 2024 an Herêmên Parastinê yên Medyayê. Barak bi Mazlûm Ebdî re civiya. Balyozxaneya Amerîkayê ya li Sûriyê li ser malpêra xwe ya fermî agahiyek parve kir û got, Nûnerê Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê Thomas Barrack bi Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeya Demokratîk QSD'ê Mazlûm Ebdî re civiyaye. Di hevdîtinê de rewşa heyî li Sûriyê, gavên pêwîst yên ji bo bidestxistina aramiyê, gavên pratîk ji bo ku tevlî Sûriyeya hevgirtî bin, Siberoja aştiyane û aram a Sûriyê nîqaş kirine. Barak spasiya Mazlûm Ebdî, rêveberiya wî û beşdariya Qesedê di tekoşina li dijî DAIŞ'ê ya Sûriyê de kir. Gelek kes çûn serdana konên sersaxiyê yên şehîdan. Ji bo şervanê Qesedê Ferhat Parlak, Cîger Başkale, Ji bo gerîlaya Yeja Starê Sultan Nîlî, Asmîn Ardil Dijwar û ji bo gerîlayê HPG'ê Îlyas Bînbîrdax Berbang Çiya ango Berbang Çiyager li Wanê konê sersaxiyê hat vedan. Yek ji konên sersaxiyê ji bo Sultan Nîlî li taxa Şafaqê ya navçeya Riya Armûşê hat vedan. Konek jî ji bo şehîd Ferhat Parlak li taxa Altintepe ya navçeya Tûşbayê hat vedan. Komek jî ji bo şehîd Îlyas Bînbîrdax li navçeya Sarayê hat vekirin. Endamê Mebya Der, endam û rêvebirên DBP û dem Partiyê û gelek kesên din bi rêzê çûn konê şînê û malbata şehîdan re sersaxî xwestin. Li Lozan û Bernê ji bo Pirsûsê banga edaletê hat kirin. Di salvegera dehemîn ya komkujiya Pirsûsê de li Swîsre bajarê Lozan û Bernê çalakiya bîranînê hat lidarxistin. Li Lozanê merasîma bîranînê bi pêşengiya Federasyona Karkerên Koçber ên Swîsreyê, IGIF, Yekitiya Jinên Sosyalîst, SKB, hat pêkanîn. Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Lozanê, CDK, LZN, Meclîsa Jinan a Lajîn û Meclîsên Komîna Şoreşger a Ewropayê li qada Saint Laurent jî tevlî merasîma bîranînê bûn. Piştî rêzgirtinê nûnerê IGIF'ê Alî Orak axifî û got, Pirsûs ne tenê komkujiyek e, perçeyek ji terora dewletê ya sîstematîk e. Zincîra komkujiyan bi Pirsûsê dest pê kir, bi komkujiya Gara Enqereyê dewam kir. Îro jî li Rojava û Şingalê bi heman zîhniyet dewam dike. Li paytext Bernê jî merasîma bîranînê bi tevlêbûna şoreşgeran li qada Kasîno hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê axaftin hatin kirin. Di axaftinan de ne tenê Tirkiye îşaret bi siyaseta îmhayê ya Îranê ya li dijî Kurdan, ya Îsraîlê li dijî Fîlîstîniyan, ya DAIŞ'ê li dijî hemû gelên Rojhilata Navîn hatin kirin. Hat diyarkirin ku ev êriş perçeyek ji pergala emperyalîst kedxwar e. Divê gel û eniya şoreşger bi yekrêzî tekoşînê bikin. Bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Mîlanoyê pêşeroj û siberoja Şoreşa Rojava hat nîqaşkirin. Komcivîna li ser Şoreşa Rojava bi pêşengiya Komeleyên Konfederalîzma Demokratîk û Tora Piştgiriya Jinan li Îtalya bajarê Mîlano hat lidarxistin. Di komcivînê de nûnerên Rate Jin axifîn û diyar kirin ku tekoşîna li Rojava li ser navê mirovayî tê meşandin û pêşengên şoreşê jî jin in. Axaftvanan bang kirin ku bi hevgirtina navneteweyî xwedî li şoreşê derkevin. Piştî axaftinan şanoya hevala dîroka jinên Kurd ya Guîliya Angelonî hat pêşkêşkirin. Beşdaran eleqeyeke mezin nîşanî şanoyê dan û demeke dirêj li ser piyan li çepikan xistin. Çalakî heta derengî şevê bi muzîkê berdewam kir. Teşe şermezar kirin. Li Wanê bi pêşengiya Însiyatîfa Jinan a Pêwîstiya Min Bi Aştiyê Heye li dijî êrişên HTŞ'ê yên li ser jinên Elewî daxuyaniyek hat dayîn. Jinan ku li Kolana Hunerê ya Riya Armûşê kom bûn mîtîng kirin. Gelek siyasetmedar û nûnerên saziyên sivîl di daxuyaniyê de amade bûn. Li ser navê girse Meryem Aslan daxuyanî xwend û got, HTŞ bernameyên çeteyên El Qaîdê ne û firotina jinan, koletiya jinan ferz dikin. Îro jî li dijî gelê Durzî civaka Elewî heman sûcan dikin. Em qirkirinên li Rojava Îranê li dijî Suryanî, Elewî, Durzî, Ermenî, Asûrî û Kurdan şermezar dikin. Em bang li hemû jinan dikin ku bi hev re li dijî qirkirina li dijî Elewiyan û di vê çarçoveyê de li dijî sûcên li dijî jinan têkoşînê mezin bikin. Daxuyanî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Rihayê jî li ber Parka Nova ya navçeya Xelîliyê daxuyanî hat dayîn. Nûnerên TJA, DBP, dem Partî, IHD, OHD, IHD, Dayikên Aştiyê û saziyên civakî destek dan daxuyaniyê. Li Hatayê jî li navçeya Defne jinan li ber Lîseya Anadolu daxuyaniyek dan û êrişên HTŞ'ê yên li dijî civaka Elewî û Durziyan şermezar kirin. Meclîsa Jinan a dem Partiyê bi jinan re hevdîtin pêk anî. Berdevka Meclîsa Jinan a dem Partiyê Halîde Turkoglû li Bursayê têkildarî pêvajoya ku Rêber Apo daye destpêkirin axivî. Divê em ji bo vê derfeta dîrokî hêviyê xurt bikin. Ev bingeha tekoşîna jinan a ji bo azadî û wekheviyê ye. Em dizanin ku aştiya li Tirkiyê dê aştiyê bîne Rojhilata Navîn jî. Halîde Turkoglû ji bo Rojava jî wiha got, Modela li Rojava bi xwe Bi xwe ji bo gelê Sûriyê modeleke çareseriyê ye. Şoreşa Rojava modeleke ku azadî û wekheviya jinan garantî dike. Hema bêje hemû gel hêviyên xwe li Rojava datînin. Ew pêşeroja xwe li vir li vir dibînin. Çavdêrên siyasî, Divê leşkerên Tirk ji nav axa Iraqê derkevin. Çavdêrên siyasî yên Iraqê têkildarî pêngava ku Tevgera Azadiyê daye destpêkirin de nêrînên xwe anîn ziman. Ebdullah Şeleş ev nirxandin kirin, Divê desthilatdariya Iraqê ji bo derxistina hêzên Tirkiyê gavan bavêje. Êdî tu bihaneyên dewleta Tirk nemane ku hêzên xwe li nav xaka Iraqê bihêle. Pêwîst e Iraq piştgiriya niyeta baş ya PKK'ê bike û vê niyeta baş weke karteke zextê li hemberî dewleta Tirk bikar bîne. Asam Hisên jî ev tişt gotin, Erdogan li Iraq û Sûriyê xwedî komên çekdar e. Eşkere çav berdaye ser parêzgeha Kerkûkê. Lewma derxistina hêzên Tirk ya ji nav xaka Iraqê yekane çareserî ye. Hisên bal kişand ser şer û guhertinên li herêmê û wiha got, Emerîka serkêşiya vê guhertinê de, Îsraîl jî di aliyê pratîk de ketin nava hewldanan. Erdogan jî vê rewşê ji xwe re dike derfet û bi awayekî êsan ketiye nava xaka Iraqê. Erdogan dixwaze gelek herêmên Iraqê bi xaka xwe ve girê bide. Li hemberî vê armanca xirab divê Iraq dijberiya xwe di asta herî dijwar de nîşan bide. Hikûmeta demkî ya Sûriyê agirbest ragihand, Durziyan bersiv da. Li gelek deverên bajêr û gundewarên Swêdyayê şer dewam dike. Hikûmeta veguhez bi daxuyaniyekê banga demildest a agirbestê kir. Di daxuyaniyê de wiha hate gotin, Ji ber mercên ku welat tê re derbas dibe ji bo rawestandina herikîna xwîna Sûriyeyiyan, parastina yekitiya xaka Sûriyê û aştiya wê ya navxweyî em vê daxuyaniyê didin. Em bang li hemû aliyan bêyî cudabûn dikin ku şer rawestînin û bêyî astengî gihandina alîkariya mirovî garantî bikin. Serokatiya Ruhanî ya Taîfeya Muhewîddîn a Durzî jî têkildarî mijarê ev daxuyanî da. Em destê xwe didin her mirovekî pak ku dawî li şerê heyî were û agirbest pêk were. Em dengê aqil û mirovahiyê bi kar bînin. Ne ji çek û aloziyê re, na ji çek û aloziyê re. Serokatiyê her wiha diyar kir ku wan tu carî cuda bûn an fîtne nexwestiye û wiha bi dawî kir, Cebel El Ereb berê û niha jî astengî Sitargeha bingehîn e. Pedersen, Dilsozî bi darê zorê nabe. Nûnerê Neteweyî Yekbûyê ji bo Sûriyê Geir Pedersen têkildarî şerê li Swêdyayê di qewime de axivî. Pedersen di axaftina xwe de wiha got, Mirov dikare rê li pêşiya aloziya li Swêdyê bigire. Dilsozî bi zora çekê yan jî çareseriya leşkerî nabe. Rewşa li Swêdyayê jî bûyerên li peravê rû dane cudatir e. Divê di navbera Şam û civakên xwecihî de diyalogeke rasteqîn dest pê bike. Aloziya Sûriyê tenê bi rêvebiriyeke xwecihî a çalak û destûrê dikare çareser bibe. Guhdarên hêja em hatin dawiya nûçeyên xwe.